Wilayetên Yekgirtî rûxandina Kolê Sûriyê ji aliyê rejîma Esed ve hatiye encamdan eşkere kir. Peymangeha netewên Yekgirtiya rahînan kirinê û lêkolînê hejmara avahiyên Sûriyê ji destpêka krîza Sûrî sala 2011 de hatiye rûdan ji aliyê rejîma Esed ve eşkere kir. Peymangehê di lêkolîna xwe de têkiliya ser vekolînên ziyanî ku di mangê de destegirtî hatiye diyar kirin kiriye ji bo destnîşankirina avahiyên korastî ziyanan rûxandinê hatiye. Ew peymangeh bi wê gavê rabû da ku weke nemayîşkirinekê ser rûxandina jêrxaneya Sûrî û bandora wê ser civaka Sûrî bike. Li gorî ku peymangehê belgekiriye ku ji rêzbenda wan bajaran li gorî bêhtirîn bajar rastî rûxandinê hatiye ew jî de encama topbaran û bombebaranskirina rejîma Esed ev ne. Ku bajarê Helebê 36,000 avahî, piştî wê re Ğuta li rojhilata Şamê 35,000 avahî, di peleya siyem de bajarê Himsê ku tê de 13,778 avahî, di peleya çarem de bajarê Reqa 12,781 avahî, li bajarê Hemayê 6,405 avahî, kampa Alîyermûk ku tê de 5,489 avahî. Bêhtiriya bajar û bajarok û gundewarê Sûrî yên ku liv û tevgerên gelêrî di jê rejîma Esed kirîn, rastî topbaran û bombebarankirinên tund bi hemû şêweyan ji aliyê wê rejîmê ve hatin ku tê de bêhtiriya jêrxane welatê hat rûxandin. Her yek ji Fransa û Almanya û wilayetên Yekgirtî di daxuyaniyeke hevbeş de bi boneya bîranîna heştemîn ser destpêkirina şoreşa Sûriyê ku tê te hatibû ku rejîma Esed berpirsê yekem e li ser rûxandina ku di Sûriyê de hatiye encamdan ku wê rejîmê weke bersivekî hovane ser xwepêşandanên aştiyane yên welatên Sûriyê kir. Daxuyaniyê balkişandiye ser wê yekê ku beriya 8 salan welatiyên Sûriyê derketin xwepêşandanan ku daxwaza azadiyê û dadweriyê kirin lê rejîma Esed rowrowbûna xwepêşanderan bi hovane kir ku di encam de 400,000 welatî jiyana xwe ji dest dan û bi 10,000 hatine binçavkirin û bêhtiriya wan hatine eşkence kirin.